Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Înşeallah em ê îro lewzê sûretê Humeze biqulbênine kurmancî. Sûretê Humeze li Mekkeyê nazil bûye, neh ayet in. Humeze di pey însanan de henekpêkirina wan e û xîbeta wan e ku henekê xwe bi wan bikin, xîbeta wan bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm, ew ê dilovanê dilvîn. Weylun li kulli humezetin lumeze. Weyl, ezab li hemî kesên di pey însanan de henekê xwe bi wan dikin û lewma li wan dikin û li hemî kesên di rûyê însanan de henekê xwe bi wan dikin be. Weyl, ezab, li kullî, li hemî, li tevê, humeze. Ew kesên di pey însanan de henekê xwe bi wan dikin û lewma li wan dikin, xîbeta wan dikin, wan biçûk dikin. Lumeze, kesên di rûyê însanan de henekê xwe bi wan dikin. Ev jî texlîta însanan dikin, bi çavê xwe henekê xwe bi wan dikin, bi destê xwe, bi çavê xwe, bi texlîta henekê xwe bi însanan dikin. Ellezî cem'a malen we eddedeh. Ew ê mal da hev û jimart. Ellezî, ew ê, cem'a, da hev, top kir, malen, mal, we eddedeh û dijmêrê. Mal top dike, mal didê hev û vî malê xwe dijmêrê. Di riya Xwedê de xerc nake. Zekata wê nade, sedeqê nade, înfaqê nake. Yehsebu enne malehu exledeh. Wî got qey malê wî wê wî bike ebedî. Yehsebu, wî got qey, wî hesiband, wî ji xwe re wilo hesiband, wilo zen kir. Enne, bêguman, malehu, malê wî, ew malê ku top dikir, ew malê ku dicivand, ew malê ku dida hev, exledeh, wê wî ebedî bike. Yanî wê ew mal, ew malê ku dicivand, ew malê ku dida hev, ew malê ku top dikir wê wî ebedî bike. Namirê îca. Kella leyunbezenne fil hutame. Na, ew ê were avêtin nava hutamê. Kella, na, ew hesabê gotikê ne di cî de ye. Leyunbezenne wê were avêtin. Nebeze avêtin e. Avêtineke ku tiştekî tu biqermiçênê, weke ku tu qaxetekê biqermiçênê û tu bavêjî çopê. Avêtineke bi wî şiklî ye. Fî nava El-Hutame, Hutamê. We ma edrake mel-Hutame, Çi bi te da zanîn bê Hutame çi ye? We ma û çi edrake bi te da zanîn ma bê çi ye? El-Hutame, Hutame. Narullahil muqede. Agirê Xweda ye ku hatiye dadan. Naru, agir e, agir. Allahî, Allah. Narullahî agirê Xweda ye. El-muqede hatiye dadan. Elletî tettali'u alel ef'ide. Ev agir êşa wê didê dilan. Elletî ev agir tettali'u derketiye ser. Tala'a derketina. Ji rojê re jî tê gotin tala'a. Tala'at eş-şemsu. Roj derket. Tal'al qemeru. Hîv derket. Derketina ser tiştekî ye. Ji jor ve lê mêzandin e, dorpêçkirin e. Ela, li ser, el-ef'îdeh, dil. Agirekî wilo ye di mana ku êşa wê didê dila. Êşa tiştekî ku da dil, îca ew êş di heddê xwe yî dawî de ye. Êşeke pir mezin e, nayê îdarekirin. Înneha aleyhim mu'sadeh. Bêguman devê vî agirî li ser wan hatiye girtin. Înneha, bêguman ew agir, aleyhim, li ser wan, mu'sadeh, hatiye girtin. Weke hêtûnê, weke firinekê, çawa bê mero wexta ku nanê xwe ya jî tiştê xwe tavêjê û mero devê digirê li ser, a ev agir jî tiştekî wisa ye. Ev însan dikevine, evê cehenemî dikevine hundirê vî agirî û devê agir li wan tê girtin. Fî emedin mumeddede. Ew di nav stûnê hatine dirêjkirin de ne. Fî, di nav, emedîn, stûn, mumeddede, hatî dirêjkirin. Fî di vê de di mana bê de ye. Ew stûnê dirêj, stûnî dirêj hene. Li vê derê stûnî dirêj hene yanî di devê vê cehenemê de stûnê dirêj hene. Yanî di mana ku kes nikare derbas bike. Ew qasî devê wê asê ye, devê wê hatiye girtin. Vî şiklê me re bifikirê, weke hepsa ku deriyê demirî, deriyê hesinê, bi tirkî dibêjin dibê demir parmaklıklar. Bi vî şiklî. Xwedayê Teala devê vê cehenemê girtiye ku kes jê nikaribe derkeve. Sadaqallahul Azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Bimînin di xêr û xweşiyê de.